Ji Xêzî lavê Şêxê Sor torinê Şêxê Zirav in em. Navê min Menduh e. Em anka li hêla Qereçdaxê ne. Em li hêla Xêzî hêla Qerebaxçe ne. Berê bavê me li hêla Quba Şêxê Zirav bû. Va çar bav em hatin vê derê. Û berî rehmetiyê bavê me va ziyareta berê da bû yanî. Du xwe bû. Xwe û biraki bû. Îkîzî hebû herhalde. Wana berê li vê derê bû. Pê re kalkê me neçû wê derê. Ji berî wîngê de wana işiqa wan vê diket. Ronahî bû. Mesela ji vê derê ronahî da ji inda ew ê tê wa kirê sor lêla qoli bavê. Wana her da ew didan ev. Fena işiqê diçû dihatin. Ava ciyê vê derê ronahî jê derdiket. Diçû ta qoli bavê. Hawela abi yakino. Behsa gundê xwe em nav Tirka Tirka Türkmen eşîretî yani. Û ava çar bav em hatine nav Türkmen eşîretî. Em jî fena wan yani. Navê derê Girê Sor jê re dibê. Quba Şêx Ehmed, Şêx Ehmed tornê Şêxê Zirav. Yani quba wî ye. Wellahî vana sadece digot xwe û birê hev îkîzê hev. Yani me navî û kesî nizanî digot turbeyê. Yani me navê wan berî me yani berî kal û bavê me zû da li vê derê vana. Yani ez bêm 170 sal 180 sal berê li vê derê bû. Vana dayê darê tuhukan jê re dibê. Tiwerike miletê ji xwe re digirin dibin dixwin mesela ew dikin. Ji bo tiwerikê tê yekî mesela nexweş bi yekî ew bi ji derda re derman e mesela ew miletê şîfê dibîne. Miletê derdê xwe belengaziyê xwe dike. Va Şêx Ehmed lawê Şêx Mus e. Şêx Mus berê li Sêwregê tirba wî li wê derê bû. Mesela hat xewna rehmetiya pê min ê Şêx Ebas Hat xewnê got were me ji vê derê derxe. Got li vê derê miletî pîs got tê ser min mesela ser min heşa sume mesela îşkê vedixwe wê vedixwe got were me derxe. Çû ça derxistin va turba ça derxistin tişt bi kefenî wî tiştik pê natu. Hîn saxlem bû. Çito xistibî wek no mabû. Va Şêx Ehmed bavê Şêx Mus e. Şêx Mus bavê Şêx Ehmed e. Zaten tornê Şêxê Zirav e. Va lawê Şêxê Zirav e, va tornê Şêxê Zirav e.